سمبولا سرخوابونه مرشا استقلاله ایرو بو 103 ساله محمد عاکف ارسو جبو و مرشه بنفسینه بر روجان لدرگاه تاجتینیا انقره ما لبر روناهیا فنده مومه رستن مانی دار نویسانده سرودا نتوی ده 12 آدارا 1921 دجی لمجلس یکمین هاتا قبول کرم کن ام بهافره لوی دوسته نوچه خود تماشا کن Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Arteşin dijminan hatta ber Anadolu atibun. Li'aniyen şer mücadeleyin dijvar devam dikirin. Jibo şerê rizgarkê piştgirî da berxwedana milletê Tirk û cesaret dawan. Ji bo vê jî hêviyek û destanek lazim bû ku millet pê rabe ser piyan. Ji bo ev destan bênivîstîn, meclisê misebaqeyek li dar xist. Ev misebeqe şart bû. Lewra îfadeya rehê mücadeleyê bû. Kesekî dikar bû ev destana rehê mücadeleyê binivîsandana, ew jî Muhammed Akif bû. Di vê müsabaqeyê da ji bo kesê ku wê bibiya yekemîn jî dê 500 lîra xelat bata dayîn. 724 heb helbest 5 derê vê pêşbaziyê bûn, lê hebek jî nehat ecibandin. Muhammed Akifê ku xwedî hewl û helwestekî esîl bû, got divê bi pereyan merşa milletekî neynivîsandin. Ji ber vê jî nexwest tev li vê pêşbaziyê bibe. Li ser rîceya Wezîrê Perwerdeyîkî Hamdullah Subhî Tanrıöver hat qanîkirin, Muhammed Akif li mala xwe yanî li dergeha Tacedînê dest bi nivîsandina Sûrûdê kir. Lê wisa nekareke hêsan bû ku mücadeleya serxwebûnê binivîsîne. Di her hevoka Sûrûdê da hest û keleçana millet hebû. Li ber roniya findê çarînên pêşî yên merşa îstîklalê nivîsîn. Ew destana navdar û mezin Sûrûda Neteweyî bixwe bû. 724 heb helbest 5 derê müsabaqeyê bûn. Komisyonê her yek hebû xwend û nirxand, yekê adara sala 1921 li meclîsa yekemîn bû rojeke dîrokî. Wezîrê Perwerdeyê yê wê demê Hamdullah Subhî Tanrıöver li meclisê bi dengekî bilind merşa îstîklalê xwend. Dema ku yû xwend her kesî li ser piyan bi coş û kelecanekî cilde jêra çepikan lê xistin. Wekî ku Muhammed Akif di serî da got bû xelata pereyan negirt û ew bexşand Darul Mesayidê. Sûrûda îstîklalê nexist nav pirtûka sefahatê ya ku hemû berhemîn wî tê de hatine tomarkirin, got ew diyariya ji bo milletê min e, loma min ew nexist pirtûkê. Ji ser qebûlkirina merşa îstîklalê ra tam 103 salan derbas bûn. Muhammed Akif tenê tiştek dixwast, daxwaza wî jî ew bû û digot. Xwedê dîsa merşeke wisa bi me nedenivîsîn.